gundê çixûr yê Rojhilat. Li devera Kobanê yan herêma Kobaneyê navê gundî kevin Hay Malî bû. Ev gund 65 kîlometr li başûrî Rojhilatê Kobanê dikeve. Ji di êla pêk tê, gund bi xwe gundekî pir mezin e. Malên gund yan xaniyên gund nêzî 700 malî ne û neşteciyê wê jî 4000 kes in, hemû Kurd in. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajala û hin xwediyê bawernama jî li nav wan hene. Di salên dawî de di krîza Sûrî de gelek ji wan bar kirin, çûn bihêla Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Ewropa. Ev gund tiştî balkêştê de hene, şikeftinî pir kevin hene, şûnwarnî kevin lê hene û dibistanek mezin lê heyî. Ev agahî gihîştin me ji hêla kesekî ji gund û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê, îro dîrok 11 meha çara 2025.